Evrewşa ku çêbûye wê bandoreke çawa li ser pêvajoya careseriyê bike li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê. Ez ê ji xanim Ayşegül Doğan bipirsim berdevka Dem Partiyê û parlamentera Şirnexê ya wê partiyê niha mêvana me ya Ayşegül xanim dem baş tu bixêr hatî rûdawê. Bi rastî jî zimanê siyasetê hate guhertin bi carekê de li Tirkiye. Wê bandoreke çawa li pêvajoya careseriyê bike gelo ev yek? Dem baş Hêvîdar xanim serî de heta niha em dibêjin ji ber ku bandorekî xirab geşendanên li Sûrî û Rojava li vê derê nekin, divê rê û rêbazên danûstandinê bên ceribandin. Ev ne cara ewiliye mixabin em rewşek wiha dijîn, tiştek wiha dibînin. Em carek dî serî de bêjin bangewaziya me diyar e. Em dibêjin her pirsgirêkên ku li ser de aliyên ku hev nakin dikarin pirsgirêkên xwe bi rê û rêbazên danûstandinê yên diyalogê riya herî durist, riya herî baş, riya herî qenc ew e. Ne hewceye em şevdûre peyamên ku ji ser çapemeniyê bişînin. Weke mînak em çi bêjin? Hûn dixwazin weke karê derveyê Tirkiye tiştekî ji mazlûm adî re bêjin hûn dikarin pêra danûstandinekî danin û li ser mijarên ku li hev nayên kirin bikin. Lê ku hûn rabin şûna vê rê bicarbînin, rêyek dîtir bicarbînin. Ew rê jî çi ye? Zimanekî tund, zimanekî dijwar, zimanekî ku 25 milyon Kurdên ku îro li Tirkiye dijîn hemiya diêşîne. Zimanekî ku nel gor pêvajoyê, zimanekî ku hembêz nake tehm dide, tehv dide, dixwazî ji derve bihêle. Hûn zimanek wiha kar bînin wê Kurd rabin bêjin çi? Wê gumanê wa kurtir bibin. Belê. Yani ev serê 20 sala ye Kurd dibêjin Kurdên Başûr, Bakur, Rojhilat, Rojava gelekin, milletekin hevdûre ne, mirovê hevdû ne hewceye ev yek carek dîbê dubare kirin, ev heqîqet tê zanin. Ev heqîqetekî dîrokî ye, ev rastiya dîrokî tikes nikare berova jî bike. Lewma dem ew deme ku şûna ziman bên hê bêhtir dijwar kirin, tund kirin, divê rê û rêbazek dîtir bên dîtin. Rê û rêbaz çi ye îro rojhilata navîn de ger hemû kesên ku xwe berpirsiyar dihesibînin, şer û pevçûnê naxwazin, nexwe dibe kiryarê wa jî li gor wê xwestekê. Ayşegül xanim we hewl da divê demê de peywendiyeke rast de rast li gel rayedarên hikûmeta Tirkiye deynin ji bo ev zimanê tûj nemîne. Niha Hêvîdar xanim rast de rast ji xwe her tiştê gotin. Têklatiyê me jî hene. Ne ku têklatî nînin. Her cara ku tiştek diqewime ne hewceye em hin tişta xal bi xal carek dî îzah bikin. Lê dîsa jî em çi dikin? Em îzah dikin, em diaxivin, em dibêjin îro em li kolanan e, îro em li meclisê ne, îro em bi hevpeyvîna dibêjin, îro hevserokên me yên giştî dibêjin. Her du hevdûre daxuyanî dan. Xwestekê me gotin, xwestekê Kurda gotin, xwestekê kesên aşîtîxaz gotin. Yani partiya demê ne tenê partiya em bêjin Kurd tê de tên temsîl kirine, lê piraniya xwesteka Kurda jî îro xuya ye. Wek hev ne fikirin jî. Hin nakokiyên siyasî nav wa de hebin jî hin xala de Kurd hesasin. Va hesasiyetên henê jî hesasiyetên dîrokî ne. Divê bêzanîn. Yani ti kes nikare bêje ez nizanim. Niha karê derve, wezîrê karê derve daxuyanî dide, an jî beşdar dibe bernamekî televizyonê wê derê çi dibêje? Dibêje ez va mesela dizanim. Mişpêşiya vê salekî gotibû. Dibêje SDG an qewetê fêm dike, qeweta behsa tundîtiyê dike. An jî divê mirov siha wê qewetê nîşawa bike. Ev ziman ne zimanekî çêkere? Ev ziman ne zimanekî rast e? Ev ziman hembêz nake. Yani
hune hem bejin ez mesela dizanim, rast e mesela dizane, nexwe li gor vê zanê bûnê tev bigerin. Hêviya Kurda çi ye îro? Hêviya Kurda ew e ku li gor rastiya vê pêvajoyê hin gavên şembêrk bên avêtin. بله Sûrî, Heleb îro bişewite. Kesên ku bêjin em dixwazin xwe biratiyek hezar salane ji nû vedanin. Divê çi bikin? Divê nehêlin Heleb bişewite. Divê nehêlin Kurd li wê de biêşin. وتخمین دکر عایشگل خانم وتخمین دکر ترکیه دوی روشه ده پشتگیری وان گروپین ارتشا سوریه بکه؟ Naha hin tiş texmîna duburin rastî hene. Navê hin komatên gotin. Ev komên hani dîsa tên gotin ku piştgirî ji Tirkiye distînin. Ev yek jî nehatiye tekzîb kirin heta îro. Ev ne mesela îroye jî. Navbera Şamê û Kobanî de em bêjin, heger hûn dixwazin rolü misyonekî hilgirin, divê ew rolü misyonek çêker be. Ne xiraker be. Bi vî rengî murode be pêşengê aşitiye. Hûnê aliyekî bigirin, hûnê aliyê dîtir, rastiya wa jî berova jî bikin, welê nîşa raya giştî hûnê bixwazin bidin, ev yek ne rast e. Ser de jî ew kesên berpirsiyarên SDG qasê de îro diaxive ne wê? Seran ser dibêjin tiştên ku bûne hevdîtinên ku hatine çêkirin, heta niha mutabaqatek hatiye çêkirin, mutabaqata li hevkirina dehê adarê holê ye, xal bi xal holê ye, ne veşartiye. Çima em niha hatin merhelekî dîtir? Çima ev qewetên henê êrişê Kurda dikin û çav tên dadan? Kurd vê yekê qebûl nakin bi dengekî bilind jî nerazîbûna xwe tînin ziman. بله بله دناوا خلکی ده 21 de بله sat sala 21 de Heybidar Xanim بله ev sat salek nû de em nikarin bêjin ji aliyekî em lêgerîna aşitiyê dikin, aliyekî em lêgerîna çareseriyekî demokratîk dikin, aliyê dîtir jî weke ve gotî, weke parlamenterê me jî gotin, weke hevserokê me jî gotin, agirê ku rojhilata navîn de hê germe, hê mazin e, em gurtir bikin. Em dixwazin wê agirê bitemrînin. Heger em dixwazin agirekî bitemrînin, divê li gor wê em pozisyonekî bistînin. Divê sekna me jî, helwesta me jî, gotin û kiryarên me jî li hev bîn. Niha ev mesafa ku neqeba gotin û kiryara de ye, em weke partiya de me qebûl nakin. Em hiç pêşiya ku ev alozî derkevin, hiç pêşiya ku ev êriş derkevin, me derheqa vayeka de ji xwe me hevdîtin kirin. Her car me anîn ziman, mecraya giştî jî ne veşartiye ve yekê. بله و هلوستکه و هبه لهمبری ویکه به تایبتی دانوستندنین لهمبری ترکیه ده چه زانم وکه خوکشاندناش دانوستندنان دانینا هلوستکه توند هیل پیشیاوه؟ Helwesta me gelek zelale. Em vê meselê de zelalin. Bu rojayê em li ser vê meselê ne tenê nîqaşa dikin. Weke min gotî û ez dubare dikim. Em li sînorin, em li kolanin, em li qadane, ne tenê weke partiya demê jî. Gelek partiyên dîtir, gelek kesayet, gelek kesên ku hesasiyetê wa derheqa destkeftinên Kurda de heyî. Îro em behsa hin nirx û rûmetên mirovatiyê dikin. İro ev êrişên ku Kurda tên kirin, ev êrişên ku sivîlan tên kirin, ev êrişên ku hedef weke jinên Kurd, weke dixwazin carek dî Kurda penaber bikin, waj axa wa bikin, waj taxa wa bikin. Ne tenê pirsgirêka Kurda ye, pirsgirêka hemû kesî ye. Lewma helwesta me diyar e. Em li hember qirkirinê ne, em li hember kuştin û qetliyam û penaberkirin û qedeğekirin em bêjin, an jî em bêjin niha tehlûkek derketiye holê. Ew tehlûke çi ye? Ew tehlike ew e ku Kurd carek dî penaber bibin ne wê? Ev qa bedelên mezin
dane Kurd ji bo ku destkeftinin xwe biparêzin, ji bo ku axa xwe biparêzin. Ev mesele ki mirovatiyê bi giştî ye. Divê ti kes bêdeng nemîne. Belê. Em xweş ti derî nakişînin ji ber ku riya ku me vekiriye, me bi tekoşîna xwe vekiriye. Em vê rê de jî bi ısrarin. Em dibêjin Kurd heta îro dijminatiya ti kesî nekirine. Ji xeynî helwesta wa ji xeynî xwehibiratiyê tiştek nebûye. Li kî derê bijîn li wê derê. Gotine em xwehibiratî digerin. Em hürmetê digerin. Em çawa hürmetê nîşa gelên ku mera dijîn wat dikin, em dixwazin aynı hürmet le hember me jî derkeve holê. Ger ev dem demek wele ye, divê naskirin, divê qebûlkirin, divê hürmet nîşandan, divê êriş. Bi vî şeklî nebin. Em xwe nakişînin, çima em xwe nakişînin? Carek dî ez dibêjim, ev riya ku me vekiriye, riya çareseriya demokratîk, riya aştiye ye. Em dibêjin ev rê divê xurttir bibe. Tişta ku divê ji vê de bê kişandin çi ye? Ew kesên ku îro êrişê Belê. li wê derê, li Rojavayê Kurdistanê, li Helebê Kurda tehdit dikin, divê ew xwe Belê. bikişînin. Divê ew zimanê xwe biguherin. Lê weke ku di nava Ev bu xelkê de mesele. Ayşegül Xan weke ku di nava xelkê de hinekî baweriya li hemberî pêvajoyê şikestî ye. Xelk bi rastî gelekî bihêrse, hûn vê dibînin gelo? Em jî gelekî bihêrsin. Em partiya gelin. Em nava gel dene. Em û gel aynı tiştî hîs dikin. Em îro dixwazin ev hêrsa hene mezintir nebe. Em îro dixwazin ev derfeta ku 100 sala carekî derdikeve pêşiya hemî kesî, ne pêşiya me tenê, ya ku 27 Sibatê bangewaziya Rêzdar Öcalan dest pê kir û heta îro hat, em dixwazin ev bangewazî xurttir bibe. Ve çawa xurttir bibe, divê bingehek bêdanîn. Ve ev bingeh çawa bêdanîn, divê ew kesên ku îro li vê derê lêgerîna aştiyê de ne bi Kurdên Tirkiye re bi hemû deverî Kurdên ku lê dijîn, wa jî weke Kurdên vê derê nas bikin, qebûl bikin. Belê. Xwehibiratî, mirovatî her car mecbur nehêlin ku em va îzah bikin, ne hewceyê jî. Ez carek dî dibêjim, hewce nake. Yani Kurd yekin. îro dilê we hemî derî ji bo Helebê tavêje, ji bo Şex Mexsûdê tavêje, ji bo Eşrefiyê tavêje. Hemî kes bi Belê. guhê xwe, bi çavê xwe, bi dilê xwe, bi bedena xwe îro li wir e. Belê. Em gel farqa me nîne. Em nava gel dene û em ji nava gel derketine. Ji ber wê ke em zanin hestên me çi nebin, Belê. hestên gel jî ewin. Divê ew kesên ku rayedarin îro guhê xwe vekin, çavê xwe vekin, Belê. vê hêrsê bibînin, li gor vê hêrsê jî çi bikin? Vê hêrsê gurtir nekin, mazintir nekin. Ayşegül Xan daxuyaniya dawiya Bahçeli tund bû li hemberî Mazlûm Abdî. Ew bi wêyekê tometbar dikir ku guh nade talîmatên Abdullah Öcalan. Hakan Fidan jî berê tiştekî nêzîkî vê gotibû. Gelo Öcalan naxwaze hesede weke xwe bimîne, dixwaze hesede belav bibe? Öcalan ji bo hesedê çi dixwaze? Mazlûm Abdî çawa bersiv dide. Gelo Öcalan ji Mazlûm Abdî re name şandiye an neşandiye. Peyam şandı bê naveroka peyama wî çi ye? Nêzkatiya wî çi ye? Pêşniyariyên wî ji bo rojhilata navîn çi ye? Ji bo Tifaka Kurda çi ye? Ji bo Komerek Demokratîk a Tirkiye çawa ye? Çi dixwaze? Gelek tiş tên zanîn, zelalin. Lê dîsa jî em bangewazî dikin. Me carekî ne 10 cara vê bangewaziyê kir, em carek dî jî ji vê de vê bangewaziyê bikin. Divê ew rêbê vekirin ku yekser, seranser têklatiyekî neqeba Rêzdar Öcalan û Rêzdar Mazlûm Abdî de bêdanî. Çima ev rê tê girtin? Em niha nizanin. Çil roje bi Öcalan re hevdîtin ne hatiye kirin. Weye ne weye? Ne hatiye kirin? Hatiba kirin ve raya giştî jî bizanîba.
şandeya me neçuye, avukat neçune, Ben. varojên daviyê de, malbat neçuye, piştî ku ev bu yer bûne, ev êriş bûne, nirxandinên wî çawanin, gelo ev nameya ku şandiye naveroka nameyê çi ye, tiştek werê jî tê gotin, bi çi awayî danûstandin danîne, ji kî de zanin ev kesên ku va daxuyaniya didin, gelo danûstandinê wan hene, hebe çima ji raya giştî dibe şêrên ji raya giştî re rastiye nabêjin, ev pirsên hene, heta ku ev riya hene girtî bê wê Ben. bê bersiv bimîne. Ji bo ku bê bersiv nemîne, dibe ev riya hene vebe. Ben. Ev yek bangawazî. Dibe ev kesên ku Rêzdar Öcalan dixwaze bu were têklatiye dane, danûstandinek direkt bike, yekser û seranser biaxive dibe ev rê vebe. بله Riya dîtir jî çi ye? Îro karê derve tê Şamê. Rayedarên Şamê dibîne. Ne we? بله Dikare wezîrê karê derveyê Şamê re de rûne xal bi xal ser mijarên ku carna belkî Tirkiye alaqeder jî nekin li ser wa xala nêzkatiyê xwe bêjin. Rayedarên dîtir re jî hevdîtina dikin. Çima bi Mazlûm Avdî re, بله çima bi İlham Ahmet re yekser hevdîtina nakin, em bangawazî dikin carek dî bila werin Anqere. Xalên ku çi xal bin ku ser nayên hevkirin, bila bi riya danûstandinê diyalogê bên çareser kirin. Ne pevçûne, ne şerî, ne tehdîdê. بله Nerazîbûn çi be? Ji bo hemû mila ez dibêjim, bila ew nerazîbûn li dora masekê bên gotin, li ser wê masê jî بله lêgerîna pevçûnê na, lêgerîna aştiye û çareseriyê û xwe û biratiyek rasteqîn bila derkeve. بله Bu gelek şeklî ancak dibe. بله gelekî spas xanım Ayşegül Doğan berdevka Dem Partiye tu ji Enqerê mêvana me bû zor zor spas. Spas xweş, weşanek xweş.